Parlamentoya Kurdistanê biryar da ku ew ê ji referandumê paş tê gavnavêjin. Daxuyaniyên rayedarên Tirkiyeyê li dijî referanduma Herêma Kurdistanê ye. Lêgelo nûnerên partiyên Kurd li ser referandumê çi dibêjin. Berdevkê HDP Osman Baydemîr li Amedê di preskonferansek de got vebûna parlamentoyê û biryara wan kêfxweşiyek mezin e. Dîtin û nêrînên HDP yê heyanên îro li ser referanduma Başûrê Kurdistan wê pêk were em wan dîtin û ramanê xwe dubare ya dutiya verûna parlamento li Başûrê Kurdistan li gor dilê me kêfxweşiyek mezin. Her wiha pêşniyarekî bû ku li hemû herçê Kurdistan ji bo xatirê Kurd parlamento bête vekirin daxwaza xwe ji û mizgîniya xêrê bînîşin. Ev biryara parlamentoyê biryara em bêjin gelê Kurdistan. Her wiha lazim e hemû kes ji vî biryarê re rêz bistîne, hürmet bide nîşan. Serokê Partiya Azadiya Kurdistanê Mustafa Özçelikşî ji bo dengê Amerîkayê li ser referandumê hizr û nêrînên xwe wiha anîzman. Siyaseta Türkiye ya heta îro hatî meşandin em dibêjin ew ê helwestek pir wek êrîşkar ew dernekeve û ne berjevandiya tu kesî de jî lê helbette meriv nizane dê berê helwesta dewleta Tirkiye bikîje alî ve biçe. Em bankî dewletê dikin di vî warî de ev siyaseta ji 2008 heta îro tê meşandin gel Başûrê Kurdistanê li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê peywendiyê wan baş e divê baştir. Serokê Partî Demokrata Kurdistana li Bakur Sertaç Bucakşî helwesta Tirkiyeyê a li dijî Kurdistanê şîrove kir û got Tirkiye vedigere polîtikaya ewlekariyê. ji 2008 da Türkiye siyasetê xwe li kesel Kurd û Kurdistanê hat. Yani em kanê bêjin ji siyasetê parametrê wan evlekarî bû derbasî hinek siyasetekî nerm bû. û ew xeta solk û pêş wî gelek behsa wî dikirin ji wî xetî derbas. Niha ez wisa ya şirove dikim ew ê dîsa vedigerin ser siyasetê evlekarî ku siyasetî bingehî dewletî Tirkiye û ew siyaset xetere sermakeve û zarara wî digîje her du aliyan. Mehmet Emin Acar digel nasnama Tirkiye xwedî nasnama Başûrê Kurdistanê û ew ê li Zaxoyê dengê xwe bide. Birêz Acar hêsên xwe ji bo dengê Amerîkayê wiha parve dike. Seda hezar şehîd hatiye dayîn ji bona serxwebûna Kurdistanê. Îro jî bi dengê xwe em ê destek bidin serxwebûna Kurdistanê ji bo me bextewariye û serbilindiye û serfiraziyê. Sed salane xewn û xeyalê bav û bapîran e. Xewn û xeyalê sed hezar şehîdî her çar parçeyê Kurdistanê ne. Ji ber wî eger dilopek xwîna paqij dilê meriv laşê meriv de hebe her Kurdek ji bo vê referandumê gere bêje belê belê belê. Hacı Can Farqîn, dengê Amerîka, Amed.